Selamu aleykum ve rahmetullah. Em ê bi çi riya bibine şiwa kesa ew ê serkeftî di heyva Remezanê de. Ya ewil divê em qîmeta heyva Remezanê bizanin. Di wa ayetê Qur'anê de yê behsê dikê û di hedîsê pêxember de aleyhi salatu vesselam ji talî ulema de Xwedê ji teala ji we razî bê yê ji me re behsa heyva Remezanê dikin qedr û qîmetê wê çawa bereketa wê heye û çawa Xwedê Teala ev diyariya henê nêva heyva de ji me re daye me ji bo em merteba xwe bilind bikin, em gunhê xwe efû bikin, em xwe biguherin, em bine însanê qenctir ji pîşa ji pîşa heyva Remezanê. Wextê me qedrê wê zanî em hingî wextê me qîmeta wê zanî hingî em ê qedrê wê xweşik bigirin, em ê xwe ber de bitebînin, em ê ji xwe re karekî bikin. Wextê me qedrê wê zanî em ê hingî em ê vica bigerin ka em çi ji xwe re şixul tê de bikin. Ya duê emelê heyva Remezanê em ji xwe re nas bikin. Heyva Remezanê heyva Qur'anê, heyva ezkara, yê sibeha, yê êvara, pîşa razanê, piştî mêjê. Tu di rê de herî, tu li ser şixulê xwe bî, pîrek tu şa ser şixulê xwe bî, zilam ser şixulê xwe bî, mûl mala xwe de bî, her wextê mû bikarê zimanê mû zikra Xwedê Teala de bişixulê gelekî baş e. Çi emelekî hebê bila mû xwe jê beher bê beher nekê. Yani mêja terawîh heye, mêja cemaet e, ezkar in, Qur'an e, silat rehm e, sedeqe ye. Çi tişteka xêr hebê bila mû xwe jê mehrûm nekê di vê heyva pîroz de. Piştî me qedrê wê zanî, me emelê wê jî nas kir, me dest bi emelê wê kir, divê ya sê em sebir ser vê emelî bikişînin, em bikin dilê xwe de û ji Xwedayê xwe jî dua bikin arîkar be ji me re, em sebir ser vê emelî bikişînin heta taliya heyva Remezanê, ji bo piştî heyva Remezanê guhartinek li me xuya bikê em çêtir bin ji pêşiya heyva Remezanê. Ev vîdeo ewil ser emelê heyva Remezanê. Saeta we xweş û selamu aleykum.